Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah. Rojê pênc caran li mizgeftê bang didet. Pêşnivêj û bangheldêrê mizgefta Hecî Seîdî ye li Duhokê. Gelek nemaye Mela Fikrî êdî bang nadet. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ji ber ku bang lê li mizgeftên senterê Duhokê bine sîstem. İlahe illallah. Allahu Ekber. Bi dîtina Mela Fikrî, bangheldêr dê ji xêreka mezin bêbehr bin. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Sunnet e û vê dibête bang hebîten. Bes Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin ew ê bang bideten roja qiyametê stoyê wî ji hemî stowa bilind dirêjtir e û dar û ber hemî dua bo dikin û bang heta Xwedê Teala methê te diketin dê bêjtin êkê li ber pazî yê bang dideten Xwedê Teala dê bide melaîkete sehkê wê li ber pazî li çolî yê bang dideten sehkê ebdên min min lê xefirand û mudaxilê biheştê kir. Bangdan xêreke geleka mezin e û vê di bang hebîtin belê pa bangdanê jî şurûtê di xwe yê tey. Yanî mercê di xwe yê tey. Ev e dengê di xweş xizmeta bangî bikin. Heta dengê nexweş xelkê ji mizgefta direvîn. Li Duhokê 97 bangbêj hene ku karê xizmetguzariya mizgeftê jî dikin û 23 Quranxwîn û bangbêj in jî. Ewqafa qeza Duhokê diyar kir, nêzîkî şeş bangbêj hatine hilbijartin da ku bangê wan li hemî mizgeftan bi sîstemî bihête hildêran û sîstemkirinê jî başî û xirabiyên xwe hene. Armanc jê dengên nexweş û xelet bangdanê de nemînin. Mixabinî ve mîlakê me yê fermanberê me yê bangbêj xizmetguzar rastî gelekê mixabin gelekê tenê bangê te wa xelet in, gelekê tenê bangê te wa dengê wa yê xweş nîne. Gelek xeletê digen, hizir digen hema ev sîstemê henê yê bangî hema wekî misecilekê ye, wekî trakekê, wekî voîsekê ye didane ser û di deng wa şit nexêr bi vî rengî nîne. Belku mizgeftek diête hilbijartin li bajêrî de û kesanên bangxweş, yê dengxweş, yê zîrek diêne hilbijartin wek stafek bo bangdanê. 173 mizgeft li qeza Duhokê hene gotara eynê li 92 ji wana dihête xwendin. Bi cih înana sîstemê bangê ê girtî dê li senterê bajarî hête bi cih înan. Biryara sîstemkirina bangan di nava mizgeftên senterê qeza Duhokê de hêjta neketiye bi cih înanê. Ew çende dê wekû têz bît bo hindê li qezayên dî û sertaserî parêzgeha Duhokê jî vegirît. Ew ê jî razîbûn û nerazîbûnê diheyn. Heyder Doskî Rûdaw, Duhok.